Di nava kevneşopiya gelê Kurdan da xwarinên herî xweşik bêguman li ser kûçkan di nava mencelan da tê çêkirin. Em jî di nava kolanên bajarê Wanê da ketin dû vê texmeyê û em rastî xwaringeha binavê wan mencelê hatin. Wan mencel beriya du mehan hatiye vekirin û bi her alî ve nasnameya herêmê ya kurdewarî ra dixe berçavan. Xwediyê xwaringeha wan mencelê Adem Engîn, zadên herî süruştî û tamxweş yên herêma Nodizê dibin sîhwana vê xwaringehê da kom kiriye û pêşkêşî rûnişvanan dike. Dayket me yê diberî çi çêkir bin, me got em ê înin danne sofrayekê. Ji derve mêvanê me bên bila bizanin sifra me jî heye û nanxanî me jî heye û tiştê me jî heye. Ev kengere mesela li dinyayê çi erda çûnîne. Hem bu şifaye hem bu her tiştî baş e. Wekî diş siyabolo qawurma û ew goştê tama siyabo dikete nav da erdek dî çûnîne. Ew giyayet me li dinyayê çi erda çûnîne milê Nordizê hene. Herêma Nodizê ku dikeve aliyê bajarokê payîza vaya Wanê bi pez û berhemên xwe yên süruştî navdar e û ev jî sifreya gelê Nodizê pir dewlemend dike. Aşpêş Engîn dibêje ku goştê di nava mencela da tê patin pir tamxweş dibe û wiha behsa çêkirina vê xwarinê kir. Em mencelê goştê wê Nordizê tînin. Şibî berî yani gundê ku ser kûçikê çêtkirin, me ji wê mantiqî ku em ê we çêken. Me bên kûçikê dîsa darî to em danin, piştî hingê mencelê goştê dikene nav da 3 saeta dê bijêret piştî hingê jî em xweyê wê tawê jin hin de. Em li gel Aşpêş Engîn derbasî pêşkehê bûn. Ew dê xwarina herî navdar ya bajarê Wanê me bidete naskirin. Ev xwarin bê guman xwarina keledoş e. Me evlûrînê xwe kirî zaten pêşê pîvaz û piştî hingê nok dan hêkê xwe me kire nav da. Yağı xwe kene nav da. Pancarê xwe me kene nav da. Nîska xwe me dikene nav da. Çatir dikene nav da. Baş bila tama xwe bidetê. Piştî hingê em ê ava xwe denê bila biharatê xwe baş keşit. Av hema carekê hû kel bêtê piştî hingê em ê mastê xwe kene nav da. Mastê me milê Nordizê têt. Ev milê mastê me gele tama û xweş e. Em ê mastê xwe jî kene nav da. Hezkên pê goştê hûn şêm çêbken, hezkê jî bê goşt hûn çêbken. Tama û jî her dikû jî xweş in. Nêzîka 15 daqiqa 20 daqiqa tê kelit, tê xwe keşit piştî hingê em şêm bixwen. Piştî çêkirina xwarinên cûr be cûr êdî dema amadekirina sifrê hatibû û xebatkaran bi rêzê ve qeliya Nodizê, goştê bi siyabo, dîzik, doğabe, salata kengerê, keledoş û her wiha bi zadên xweş sênî xemilandin. Ev sifreya hêjeya ku nasnameya Nodizê û tevahiya herêmê dide nîşandan bi hemû dewlemendî û tamxweşiya xwe li benda we ye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.